Anayasa budur. Pêşniyara guhertina yasaya hilbijartina na Tirkiye ku ji aliyê partiyên desthilatê AK Parti û MHP ve hatibû amadekirin, tevî rexneyên opozisyonê li Komisyona Destûrê ya Parlamentoya Tirkiye hat qebûlkirin. Yasaya nû wek daxistina benda hilbijartinê, hinek guhertinan li xwe digire û desthilat dibêje ji bo demokrasî û dadmendiya nûnerayetiyê yasa guherîne. En başat konulardan bir tanesi de Mijara herî sereke benda hilbijartinê ya welata. Medvê yasaya hejmar 28 sîvneha hilbijartina parlamenteran de ku bi partiya tevgera netoperest re amade kiriye û ji 15 xalan pêk tê pêşniyaz kir ku benda hilbijartinê ya welat ku niha ji sedî dehe bo ji sedî heft bê daxistin. halen %10 düzeyinde uygulanmakta olan. Di serî de CHP opozisyon ji rexneyan li yasaya nû digire û dibêje desthilat yasaya ji bo paşaroja xwe diguhere û dixwaze bi hîleyan dîsa ser desthilatê bimîne. Mevkinizi, makamınızı. Hûn dixwazin post, berjewendî û xweşguzariya xwe biparêzin. û ji bo vê jî hûn dikarin her tiştî bikin. Em veya dizanin. Çunku ji bo we ne giring e ku kî deng dide. Hûn giringiyê didin ji martina dengan. HDP jî dibêje yasa bêyî ku aliyên pêwendîdar beşdar bibin, tenê ji aliyê partiyên desthilatê ve hatiye amadekirin û nêrînên aliyê cuda nehatiye wergirtin. Ne mecliste bulunan ne de mecliste bulunmayan. Nel parlamentoyê û nel derveyê parlamentoyê tu partiyeke siyasî beşdarî amadekirinê nebû. Herûha li Tirkiye saziyên sivîl û saziyên derbarê hilbijartinan de dixebitin jî beşdar nebûn. Platformun da bilgisi yok. Di yasaya nû de xala herî girîng daxistina benda hilbijartinê ye. Li gor yasaya nû benda hilbijartinê ji sedî deh bo sedî heftê daxistin. Eger dengên tifaqê benda sedî heft derbas bikin, li herêmên hilbijartinan parlamenter dê li gor dengên partiyan di nav tifaqê de ser partiyan bên dabeşkirin. Ji bo partiyek beşdarî hilbijartinan bibe, tevî avakirina koma parlamentoyê divê kongreyên xwe yên bajar, navçe û yên mezin ji bilî ku du caran li ser hev nekiribin bê pirsgirêk saz kiribin. Her wiha bi yasaya nû di çarçoveya sîstema hikûmeta serokkomariyê de peyva serokwezîr ji nav yasayên hilbijartinê hat derxistin.